Piştî mehekê, yanî berî mehekê me ew nûçe belav kiribû, ez nûçeya mirina yan jî kuştina yan jî ketina bîrê ya zarokê di salî Olyar Egêd eşkere bû. Ew li bajarê Qamişlo ji xwe termê wî di bîra mala apê wî de hatibû dîtin û ji wê bîrê hatibû derxistin. Eşkere bû ku ew ji aliyê jinbav û jin apa xwe va hatiye kuştin. Kî vê yekê dibêje? Berpirsê beşê lêpirsîna asayîşa Qamişlo Sîrac Mihemed dibêje. Dibêje wan termê Olyar ji nava bîra mala apê wî derxistine, di bîrê de dîtine. Gumana wan wê demê çûye ser jin apa wî. Piştre lêpirsînê ku lêpirsîna li gel jin bav û jin apa wî hatiye kirin, eşkere bûye û ew her du jin jî Wana herduyan îtîraf kirine ku wan ew zarokê du salî kuştine. Yanî jin ap û jin bava wî ev zarok kuştine. Jin bavê zarok daye jin apa wî û wê jî zarok avêtiye bîrê û kuştine. Kê de di 2024 a de agahîk ji me re hat bi windakirina zarokekî temenê xwe du sal û nîv bû. Teban wek nexweşîkê di serî wî jî de hebû. Navê wî Oliyar Yasir Egêl bû. Ser vê esasî hevalê min î şopandinê ketin herekê de rastrê tensîq bi rêveberiya Muqataa Cezîrê kir, sûretê vî lawkî temîn bû li ser hewaciza bi giştî. Piştre hevala derketin şopandinê, kamîre vegerandin, îfadeyê cîrana hat girtin, îfadeyê malbata hat girtin. Taban tensîq bi niyaba Qamiştor bû. Mala ku nêzîkî wî zarokê han bû, mala apîyî bû. Di serî de em derbasî wê malê bûn, me teftîş kir, wek bîrikê di malê de hebû. Taban sacik hesin li ser wê bîrê hebû, wezna wê Hawirdora 35 kîlo bû. Me ewsa cihan rakir, me dît ku zarok di hundirê bîrê de ye. Di vir de rastrê tensîq bi dektorê Tabîb Şer'î bû, bi niyabêr bû, hevalê me nî mesrehê hazir bûn, ew zarokê han derxistin. Em wek qismê tehqîqê em şeka me bi jin bava vî lawkê hat, lewra meşakirin ailî.